Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 14 Mijdarê 2025 în li Brukselê saet 14 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Bakirhan, Em vê pêvajoyê bi rengekî rast birêve dibin. Serkeftin wê mezin be. Hevserokê Giştî yê dem Partî Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan beşdarî kombûna hevşaredar û hevserokên Meclîsa Giştî ya Bajaran bûn. Axaftina destpêkê jî ji aliyê Bakirhan ve hate kirin û di axaftina xwe de wiha got, Di vê pêvajoyê de wezîfe û berpirsyariyeke mezin dikeve ser milê we jî. Hûn tekoşîna demokrasiya xwecihî dimeşînin. Lewma ev pêvajo rêveberiyên me yên xwecihî jî ji nêz ve eleqedar dike. Ez zanim ku hevalên me wê di vê mijarê de berpirsyarî tevbigerin. Aştî tê wateya rêveberiya xwecihî ya çalak. Aştî tê wateya mezinbûna qada we. Eger li Tirkiyê qala pêvajoya demokrasiyê tê kirin divê qeyûm ji holê bên rakirin. Divê hevşaredarên me ji nû ve li karê xwe vegerin. Bendewariya civakê azadiya girtiyan e jî. Ev yek daxwazeke welê ye ku pêşî li pêvajoyê vedike. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan anî ziman ku li Rojhilata Navîn bûyerên gelekî cidî diqewimin, cîhaneke nû ava dibe û got, Li Sûriyê û Rojava em şahidiyê ji pêşketinên dîrokî re dikin. Dibe ku sedsalên pêşiya me yên Rojhilata Navîn niha tên nivîsandin. Lewma em di demeke welê de rêveberiyekê dikin ku wê sedsalên pêşiya me diyar bike. Di vê demê de dibe ku rîskên mezin hebin lê belê em dikarin destkeftiyên mezin jî bi dest bixin. Di destê me de ye ku em rîskan ji holê rakin û serkeftineke mezin bi dest bixin. Eger em xwedî li nirxan derkevin, karibin xwe bi rêxistin bikin, hêza gel ber bi xwe ve bikişînin em ê karibin li Rojhilata Navîn bibin xwedî ciyekî gelekî girîng. Şaredariya Rêzanê bi budçeya gel dibe mînak. Şaredariya navçeya Amed Rêzanê bi xebata budçeya gel modeleke nû ava dike û dibe mînak. Bi vê xebatê gel rasterast xizmet û projeyên ku li taxê bên kirin bi xwe diyar dike. Koordînatorê xebata budçeya gel Sedat Yildiz derbarê xebatê de agahî dan û got, Ji bo rê û rêbazên vê xebatê pêşî me pirtûkek amade kir. Pirtûk nexşe û riya me ya kar nîşan dide. Xebat wê bi awayekî kolektîf werin meşandin. Piştî perwerdehiyekê di dawiya gulanê de me dest bi xebata fermî kir. Me civînên gel li dar xistin û bi riya civakê ji bo meşandina kar komîteya ji heft kesan hat hilbijartin. Piştî civînan li taxa Kaynartepe sê proje, li taxa Baxcilar sê proje bi giştî şeş proje ketin pratîkê. Komîsyona li ser navê gel biryarê dide ji serî heya dawiyê di xebatê de cih digre. Dîse gel jî serî heta dawî di nava xebatê de ye. Sedat Yildiz herî dawî got her tax li gorî pêwendiyên xwe tên hilbijartin. Li taxa Kaynartepe pirsgirêka tiryakê heye, niha şerê li dijî tiryakê heye. Projeya duyemîn pirtûxane ye. Ya sêyemîn jî parka lîstika ji bo zarokan e. Li taxa Baxçilarê projeya yekem hawuza avê bû. Daxwaza duyemîn pirtûkxane û ya sêyemîn jî park e. Em ê bi gel re van projeyan temam bikin. KCDK-E'yê bang li Fînlandiyayê kir, dawî li krîmînalîzekirina civaka Kurd bînin. Kongreya Civaka Demokratîk ên Kurdistaniyên li Ewropa, KCDK-E, têkildarî operasyonên polîsan ên Fînlandiyayê li dijî civaka Kurd hatin kirin daxuyaniyek nivîskî weşand. KCDK'ê diyar kir ku Fînlandiya civaka Kurd hedef digire û operasyona binçavkirinê şermezar kir. KCDK'ê di operasyonên ku ji aliyê polîsên Fînlandiyayê ve hatine kirin, di heman demê de tevayiya civaka Kurd û rêxistinên demokratîk ên li welêt jî hedef girtine. KCDK'ê da zanîn ku pêkanînên bi vî rengî mafê civaka Kurd ên wekî xebatên rewa, qanûnî û aştiyane krîmînalîze dikin. Di daxuyaniyê de ev bang li dewleta Fînlandiyayê hat kirin. Divê li gorî pîvanên serweriya hiqûqê û mafê mirovan tevbigerin. Divê pêvajoya binçavkirin û lêpirsîna kesên bê sûc werin bidawîkirin. Divê rêxistinbûyînên demokratîk ên civaka Kurd nas bike û riyên diyalogê bên vekirin. Di dawiya daxuyaniyê de hate gotin ku rêxistin wê di çarçoveya pîvanên edalet, azadî û wekheviyê de xebatên xwe dewam bike. Ji bo pirtûka çîrokên jinên di zîndanê de roja îmzeyê. Pirtûka bi navê Çîrokên Jinan di Zîndanê de ku ji 11 çîrokên jinên girtî yên zîndanê pêk tê, roja 15 Mijdara 2025 an li Çanda Amedê bi rojeke îmzeyê re digihêje ber destê xwendevanan. Pirtûk bi kurdî hatiye amadekirin û ji 112 rûpelan pêk tê. Jinên ku çîrokên wan di pirtûkê de cih digirin, Besê Özer Şiyar, Fatma Özbay mirî birîndar nabin, Xanim Yildirim Xezal û Av, Leyla Saraç Zerya Karwanê Meytan, Medya Yaklav Mişkê, Melike Kaya Welatek, Mizgîn Ronak Çîroka Duyem, Mülkiye Dogan Hespên Hêviyê, Necla Yildiz Rêwîtî û Suheyla Taş ji Xweliyê di pirtûkê de hatine weşandin. Di roja îmzeyê de pirtûk ji aliyê yek ji nivîskarê wê Mizgîn Ronak û nivîskar û hevserokê Pena Kurd Rojbîn Pêrîşan, siyasetmedar Salîhe Aydenîz û Gulser Yildirim ve tên îmzekirin. Moderatoriya vê bernameyê jî Roza Metîna dike. Amadekaran hemû pirtûk hez û jin vexwendin roja îmzeyê. Bêrêxistinî dibe sedema mirina cîwanan. Psîkolog Heval Sariya Zengîn derbarê bûyerên xwekuştina ciwanan de ji ANF'ê re axivî. Zengîn wiha dibêje, Rêjeya xwekuştinê jî di van salan de gihîştiye asta herî bilind. Yek ji faktorên herî girîng yên rîska têkildarî xwekuştinê bikaranîna alkol û amûrên narkotîk, çetebûn û rewşa ne diyar ya aboriyê ye. Em rewşa xirabiya xwekuştinê bi navê bandora Werther bi nav dikin. Yan organîzasyoneke sîstemê ku ciwanan ber bi xwekuştinê ve dibe ye. TUIK di vê mijarê de daneyan pêşkeşî me nake. Di mijara xwekuştinê de dibêje nayê zanîn an jî ji ber sedemên din tên pênasekirin. Heval Sariya Zengîn ragihand ku eger pêşî li bûyerên xwekuştinê neyê girtin dikare veguhere şewbeke civakî û wiha bi dawî kir, Rizandineke cidî ya civakî heye. Niha li Tirkiyê yekane bajarê ku mirovên di bin 15 salî re xwe dikujin Amed e. Çetebûyinek mezin, zordarî, dest avêtin û bikaranîna vê yekê weke şantaj heye. Li Colemêrgê di vê mijarê de bûyerek rû da. Em ji nirxên exlaqî bêpar in ku ev nirx hevgirtina me biparêze. Bi taybetî em ji têgihîştina rêxistinî dûr in. Kes heta ku bi tenê bimînin yan jî bê hiştin wê bûyerên xwekuştinê rû bidin. Lewma bêyî dereng bikeve ji bo pêşîgirtina li xwekuştinê divê polîtîka bêne afirandin. Li Swîsreyê Kurd wê konferansa serdema nû li dar bixin. Saziyên Kurdan ên li Swîsreyê xwe ji serdema nû re amade dikin. Di vê çarçoveyê de wê dawiya vê hefteyê konferansek bê lidarxistin. Wê bi riya vê konferansê modela rêxistinbûyîna nû were nîqaşkirin. Hevserokên Konseya Kurdan a Demokratîk a Swîsreyê, CDKS, Dîlan Çetînkaya û Cemal Özdemîr têkildarî konferansê axivîn. Dîlan Çetîn wiha got. Banga 27 Sibatê bangeke nû bû. Di rastiyê de ev tişt bûn ku Rêber Apo bi salan dianî ziman. Lê belê heya roja îroyîn muxatab nedidît. Dibe ku di vê serdemê de hinekî derketina vî muxatabî girîng bû. Têkildarî konferansan ku wê were lidarxistin jî Çetîn Kaya wiha dibêje, Ev konferans di rastiyê de piştî banga 27 Sibatê weke qada Swîsreyê ji aliyê xebatên ku hatine birêvebirin ve bû xelekek girîng. Xebatên ku heya niha hatin kirin hinekî din têkildarî fêmkirina pêvajoyê bûn. Rexne û pêşniyarên têkildarî serdema nû yên li meclîsa me yên xwecihî hatine kirin wê bi awayekî zêdetir werin nîqaşkirin û têkildarî pêşerojê nexşerê derkeve holê. Cemal Özdemir jî bal kişand ser van xalan. Li qada Swîsreyê bêyî em li benda encamê bimînin ji roja ewil û pê ve xebatên me yên têkildarî fêmkirina pêvajoyê berdewam kirin. Di civîna KCK'ê de biryara lidarxistina konferansa xwecihî hat stendin. Weke qada Swîsreyê ji xwe ji destpêkê ve me xebatên fêmkirina pêvajoyê birêve birin. Di vê çarçoveyê de xebatên meclîsên me, komîsyonên me yên perwerdeyê xebatên cidî birêve birin. Özdemîr wiha bi dawî kir, Rêber Apo hemû caran balê dikişîne ser girîngiya civaka birêxistinkirî. Em weke qada Swîsreyê gelek zêdetir bi avantaj in. Ji aliyê birêxistinkirina serdema nû ve em hinekî hewl bidin em ê teqez bi ser bikevin. Li Şedadê operasyona ewlekariyê. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê ragandin ku ewlekariya giştî bi piştgiriya hêzên taybet hat li bajarê Şedadê operasyoneke ewlehiyê pêk aniye. Di encamê de sê endamên şaneyên terorîst hatin girtin. Her wiha lêgerîn hate kirin û hejmarek çek, telefonên deste û amûrên ragandinê hatin desteserkirin. Hêzên me piştrast kirin ku gumanbar di bin lêpirsînê de ne û prosedûrên qanûnî berdewam dikin. Piştî temamkirina lêpirsînan dê ji dadgehê re werin şandin. Li Efrîna dagirkirî kesekî din hat kuştin. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê ragihand ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker kesê bi navê Îbrahîm Ehmed Yasîn qetil kir û hevjîna wî Menal Mehmûd bi giranî birîndar kir. Li gorî rêxistinê sê çeteyên dewleta Tirk a dagirker Pêncşemê ango sêzdehê Mijdara 2025 an li gundê Meryemîn a bajarê Şera yê Efrînê bi ser mala wan de girt. Rêxistinê da zanîn ku çeteyan destpêkê gule li Menal Mehmûd piştre hevjîna wê Îbrahîm Yasîn reşandin. Kurê wan yê yekane jî girêdane. Rêxistinê da zanîn ku çeteyan piştî sûc kirin yekser reviyan. Rêxistinê da zanîn ku Îbrahîm di cîh de jiyana xwe ji dest da û Menal a birîndar jî ji bo nexweşxaneya Ezazê hat veguhestin. Tê gotin ku birîna wê giran e û hîna di bin çavdêriyê de ye. Li Latîn Amerîkayê operasyonek nû ya Amerîkayê rêgeşî mezin dibe. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Pete Hegseth li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyaniyek da û got, Ez îro operasyona Southern Spar Rîmê Başûr radigihînim. Ev wezîfe ji bo parastina welatê me, ji bo tunekirina narkoterorîstan li ser rûyê erdê û ji bo parastina gelê me jî narkotîkê ye. Rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump jî meha Tebaxê û Pasîfîkê bi navê Operasyona li dijî Narkotîkê kampanyayek leşkerî ya berfireh dimeşîne. Gelek keşîtî û balafirên şer li herêmê hatine bicihkirin. Amerîkayê bêyî ku delîlekî pêşkêş bike bi îtaya ku narkotîk bi wan re heye 20 êrişên hewayî li ser keştiyan kir. Di van êrişan de bi giştî 76 kesan jiyana xwe ji dest dan. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.